Ez yê ku nuha tu navê wî nîne. Ez bi mîmê ji tozê gongeha te û bi xwîna demê dinivîsim. Ya ku di wê sibehê de min serxweş kirî, di sibehê ku muzîk li ser kursiyekî sar razayî bû û cîhan bê hêviya xwe wek barekî dirêj dikişand, bê ku carekê jî li ser belengazên xwe bihêre. Tu tenê hişyarbûna wê sibehê bûyî û em li ser rêyek hesinî dimeşiyan ku ne armanc hebû ne cih. Li wir helbest bi reşiya qelemê nayê nivîsîn, ji hewesên westiyayî tên zayîn û ji zimanekî ku bingehên xwe yên yekem tîne bîra xwe ku ew ne tîpên fermandar in, belkî giyayên çolê ne ku ronahiyê dihêlin, di xwe de bihêlin û bi wateyê dibin agir. Di trêna vekirî de ya ku me dibir ber aliyekî ji nav û navdariyê paqij. Rûyên mirovan dibarin wek stêrkên ku hunera birqînê ji bîr kirine. Sî dibejin, dirêj dibin, paşê bi hêdî vedikişin. Kenên hêsan xuya dibin wek çirûskên bin çermê ezmanê û yên din di nav lêdana dilê min re derbas dibin wek bayekî sivik ku li sîngekî digere da ku li wir be aram. Lê her çi bibe dilê min ber bi te ve diçe. Li wir ruhê min piştî bi hişbûnek dirêj di ser gejiyê de. Dîsa nefesên xwe vedigire wek ronahiyek ku vedigere bingehê xwe. Erebeya çêne li ser rêya hesinî bi hêdî dihejî û bedew dom dike govenda xwe ya bêdeng. Bi siyê min re li ser zemîna çene. Ez ne guh didim. Ji bilbilên hişyariyê re. Ne jî ji rawestgehên tijî ya gihîştinê. Li ser kursiya li hember siyê me. Çavên germ dibiriqin. Ku dixwazin ji lêdana dilê min. Parçek ji razê wî bistînin. Helbestvanek jî hingiv li ser lêvan dirijîne. Li şûna helbestan. Wek ku dixwaze biceribîne. Ka dilê min dikare ji te bireve. Lê dilê min. Ax, ev afirandinekî çolê ye ku tu kes nikare tam bike û çiqas serhişk e. Pişta xwe dide hemû xapandin û hemû cezban. Û tenê şopa te dişopîne. Wek ronahiyek kevnar. Ku kirîna xwe ya yekem. Li hember tunebûnê dîsa tîne bîra xwe. Ez nizanim evîn çawa ji xweliya bêdeng tê zayîn. Nizanim çawa qeder. Du canan di bin stêrkekê de diçivîne. Û nizanim çawa heyv ronahiya xwe di navbera wan de parçe dike dê ku bişkê. Lê yek tişt didanim. Ez ji nav bedewan derbas bûm. Û ji nav hemû deriyên ku jiyan. Ji xerîban re vedike. Paşê bi helandinê ku tu şiroven kare bike. Min tu hilbijartî. Wek ku tu xeletiya bûyî. Ku xwestibû bibe ronahî. Trên çû. Û tenê carekê ji bo demek kurt rawestî. Gava ku şahidê evîna li hewa mabû. Ku bi nermî dadike li ber lingên te. Ez yê ku niha di navê te de dijî. Li nav bêdengiya navgîniya xwe de dimîne. Dema te destê xwe danî ser milê min ê dilerizî li ber deriyê fikarê. Ew ne dest bû, ew lêdanek bû. Deng vedana gavên şahiyekî bû ku hê nehatiye dinê yan belê. Ew deng vedana gavên min bi xwe ye. Dema ez li dora navê te digeriyam di devekê de. Ku tê de ez mêne û qas nêzîk bûm ku me kincên xwe bi nûrê stêrkan diqijiqandin. Û ji kurahiya wî nevî bager bi zimanekî dişive destnivîsekê radibû. A ku bi bîranîneke kevnar û demê rişandiye yê û damarên xwe.